Merheba ji we re gelê beşdar, guhdar û hevalê min î delal û hêja. Vê sibaha cejna qurbanê ez hêvî dikim ji Xwedê ku bibî sedemê xweşiyê, siûdê, aşîtiyê, bereketê û bibî sedemê yekîtiya alema îslamê ûmetê. Ez hêvî dikim ku ev cejneha ji we re ji cejnê bi hûrtî teva xweştir bin û baştir bin. Hûn gelek cejna bibînin. Cejna ku werî jî ji vê cejnê xweştir bî, baştir bî, bi aramîtir bî û selamettir bî. Vê cejneha nayê pîroz û mubarek. Hûn ji Xwedê çi bixwazin Xwedê bidî we. Ez di serî de cejna we ya hevalê we, cejna hevjînê we, cejna diya we, bavê we, apê we, xalê we, xwarziyê we, biraziyê we, xaltîkê we, metikê we, cejna hevalê we, dostê we, kirîvê we, cîranê we, gundiyê we, welatiyê we, cejna hemşeriyê we, cejna cîranê we, cejna welatiyê we teva pîroz dikim. Cejna we, zarokê we, torinê we teva pîroz dikim. Ez hêvî dikim ku ev cejneha ji we re bibî cejneka bi coş, bi xweş, bi siûd. Xwedê Teala her rojê we heta hûn sax bin bikim ku bi cejn derbas bibî. Cejnê hê meztir jî dîsa ji we re bin înşellah. Guhdarên hêja. Hûn layîq in ji cejnê xweş re. Zanê ez hêvîdar im ku Rebbê min cejnê gelekî xweş, bi aramî, cejnê bi silametî, cejnê bi aşîtî û bi rûmet bikî nesîbê me û we tev de înşellah. Bi hurmet û bereketa vê cejnehana çi derdê we hebî Xwedê rakî. Çi nexweşiya we hebî Xwedê şîfa bikî. Çi tengasiya we hebî Xwedê we jê derxî we bikî ferahiyê. Xwedê kesî tengahiyê de nehêlî înşellah. Belê. Deynê we hebî Xwedê eda bikî. Nexweşiyê we di nexweşxana de hebin Xwedê we şîfa bikî. Ew derdê we di navê we de di nava we de ku nikarin bêne ziman li gorî dilê we Xwedê bidî we û wî derdê we derman bikî înşellah. Vê roja ha pîroz û mubarek. Çiqas însanê ku ser wecê erdê destê xwe li ber Xwedê divekî, dua dikî, Xwedê we bikî şirîkê duayê we. Xwedê we jî bikî şirîkê duayê me. Me we teva duayê me qebûl bikî bi ehsenê qebûlî. Û Xwedê Teala roj li rojî û li mêjê ku we kirin jî, tekbîr û tehlîlê we kirin jî qebûl bikî, qurbana ku hûn ê serjêkin jî kê Xwedê qebûl bikî înşellah. Di heydê carkî dî jî cejna we ji dilekî kûr û safî û ji dil dilekî bi germanî ez pîroz dikim înşellah.